Bêjin em xêrhatina we dikin an bêjin her dengekî me û vî dengî digihêne her malbatekê, her jinekê, her welatekî dengê me sihê ji bo serokê me ye. Ev 25 sal e serokê me di hepsê de ye. Em hê piştî 25 sala ve şeş heyvîdî serokê me zêde kirin. Em dibêjin weke jin, weke çi zilam bê çi jin bê her keskî mafê xwe pêk bênê. Çi li kolana bê, çi li mafê mirova bê, çi li ku de bê her yekî dengê xwe bilind bike ji bo serokê me. Serokê me mafê me ye, gelê me ye, her tiştê me ye. Serokê ku tiştê ku jin nê re kirî kes nikarê bike. Û em dewleta Tirko şermezar dikin ku sivîlê me, zarokê me her devereke ku însanekî me tê de li wê dê wa qisf dike, teyara tavêje weke niha Til Rifhe timam nexweş in, timam mileta sihê şermezar em wa şermezar dikin, em dibêjin her însanekî ku demîr û demîrê wa hebê ber her kes Rabê ser piya û li kolana bê û meşa dest bi bikê. Em dibêjine mafê mirova, ka ûn mafê mirova ûn çi dikin? Ji bo serokê me, ji bo miletê me, ji bo her însanekî ku xafil tê meyzênê ku hevalê me top û teyara tavêjine wana kê însanek nikare ji mala xwe bilebitê, temam sivîlên her keskî ser karê xwe ne, kes nema karê ji mala xwe bilebitê. Em dibêjine her dinyayê Ku dengê me bilind bibe, her kes bi wacibê xwe rabe, her kes li Tirko rabe, Tirko şermezar bike, tiştê bi destê her kesî were em dibêjin. Em dibêjin dewletê Ewropî çima em destê Tirko digirin? Wexta we destê Tirko negirtibana, Tirko ev qas tişt nedikirin. Devê we ya. Bi gotina we ya ne bi gotina we ba ne we Tirko nikarîbû va qa êrîşa û va hevala û va dayîka hemika şehîd bixê. Em dibêjine her kesî dengê xwe bilind dikin, em dibê bi wacibê xwe rabin, çi jin bê çi mêr bê bi wacibê xwe rabin welat welatê me ya ne ê Tirko a ne ê ti kesî ya welatê vî miletê gotî de. Em îro li vê dirê berî kîlekî ji wek bajarokê Terbespî me daxuyanî jî da di heqê va êrîşê ku ser Til Rifetê hatine kirin. Yanî ew nakê jî beşek ji beşê vê kompla û vê tecrîda ku ser serokatî tê meşandin. Ev şeş heyve jî ti agahî ji serokatî nînin. Yanî zêde kirina mudeta tecrîdê him çiqa digihê wê mudeta ku ino tecrîd ser werê şikandin mudeta jêr dihedên ino malbat wî bînin ew muhamî wî bînin careke dî tecrîdê ser zêde dikin. Ev şeş heyvê mihê talî ku zêde kirin wek yanî siyasî ew jî diçinê de wek xetatê deynin wek dewleta Tirk. Întîxabatê xwe jî di vê fetrê de dane rûniştandin. Piştî ku hat întîxabata de bi ser ketî, yanî mixabin hemû bi sewta miletê Sûrî bi ser ket bi rastî. Va kesayetê ku xiyanet li welatê xwe kirin, ji welatê xwe çûn, çûne wa welatî wî nake li wê dê xwe bi nasname kirin, li wê dê xwe kirine muwatinê Tirk, li wê dê sewt dane Erdogan, Erdogan ser serê miletê vir geş kirin. Êrîşî wî nake zêdetir bûn. Dixwazin di va êrîşa de, di vê tecrîda ser serokatî de wek miletên Rojavayê Kurdistanê îrada milet bişkînin. Dixwazin komployê berdewam bikin. Niha dîsa teyarî wîna kê li hemû dera teyarê bê şifêr li hemû dera dixin, li hemû menatiqa dixin, li miletê sivîl dixin, li siyarê me yê sivîla dixin, li kesayetê ku derdikevin karê xwe û şixulê xwe yê rojane yê malbatî dimeşînin sivîla dikujê. Yanî ka dewletê dinyayê? Yanî em banga xwe ji vir dişînin ji dewletê dinyayê re, dewletê navnetewî ê ku dibêjin em dewletê dîmoqrat in, qaşo dewletna însanî na, dîmoqratî na, bes mixabin dîmoqratiyet nîne li dinyayê. Însaniyet nîne ku însaniyet hebana yek wek serokatî ev 24 salî nakê wî ne di heps û zindana de bine. Fikrê serokatî li dinyayê bela bûye. Fikrê serokatî di medarisa de, cemaeta de tê dersandin. Berî çar roja jî mu'temerek hate derxistin li Libnanê. Mihwerê mu'temer hemû gotinê serokatî bûn û kitîbî wî bûn ser mustewa çawa wê ummeke dîmoqratî çêbê di nava Şerqil Ewsat de. Vênakê hemû bi gotinê serokatî bi vebû, bi gotinê serokatî bi dawî bû. Yanî ew kesayetê ji dewleta jî ê rûniştî hemûka jî serê xwe dihejand. Zanîbûn miletê Kurd çiqa miletekî berxwedêr e. Zanîbûn serokekî weke vî serokî feylesûfek e. Feylesûfekî vî esrî ya ji hezê me û şensê me ne wek miletê Kurd ku ev serokatî ji me re hat û serokatî bi taybet ji miletê Kurd re belkî hat bes hemû kesê cîhanê de felsefa înakê ew şemilandin. Yanî xwest heq û hiqûqa bide hemû kesî. Xwest hemû kesê di nav zilm û zorê de wanakê derxê ji vê zilm û em dibêjin wek miletê Rojava bi taybet miletê Terbespiyê wek jinekê di nava Kongra Star de em ê ser piya bin û em ê timî li kolana bin û em ê timî heta ji me werê me dengê xwe gihêne dewletê dinyayê çim di riya sehafetê re bê çim di riya hevdîtinê re bi jina re bê ê dervî Rojava yanî heta ji me werê em narûnin ser vî tiştî. Ji bo xatirê em vê tecrîzê li ser serokatî bişkênin û em înak wek fîzîkî di nav xwe de azad bin. Bi destpêkê ez bi xêrhatina we dixwazim. Navê me Evîn Şêxmûs e, hevjina şehîd im. Weke gotî yanî ser vê tecrîda hatî ser rêber yanî ev ev çiqas ev 25 sal ev tecrîda ser wek dibê neqeba çar dîwara de ye ne axaftinek ne tiştek ne mihamî wî na ne ehil ne kes wek dibê ti agahiyê em jê nizanin ev şeş heyvê dijî wek dibê tecrîda ser giran kirin. Berî wêna ev kete sala siya de tecrîde bi dû tecrîdê de tecrîde bi dû tecrîdê de em tiştekî ser nizanin. Ez bi hêvî me wek dibê dibêjin hiqûqil însan hiqûqil însan îro hebaya em nedigihana vî tiştî dengê me bigihê bigihê dinyayê bigihê hemû tiştî em vî tiştî qebûl nakin ser rêberê xwe yanî bi fikir û felsefa rêberê xwe wek dibê îro me dinya dît em bûn bi ziman em ştexilîn dengê me bera bigihê dinyayê ev tecrîde em ti carî qebûl nakin ser û yanî ev tişt giran e em heta nuqta xwînê di laşê me de hebe em ê dû xeta wî de bin dû fikra wî de bin û dû felsefa wî de bin dû xeta şehîdê xwe de bin em vî tiştî qet em qebûl nakin.